Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana ez îro dixwazim du heb hedîsê ku di Hezretî Umer serê wî de derbas bûne ez wê ji we re bêjim em ji xwe jê dersekî derxin. Hezretî Umer xelîfe ye. Rokî gazî kurê xwe Hezretî Abdullah dike dibê here weka ba maliye baqanê em bêjin here balê yazîk yaz dike dibê vê yaziyê ve bide maliye baqanî. Hezretî Abdullah radike yaziyê dibe dide maliye baqanî. Tabii Hezretî Umer ji Hezretî Abdullah re nabêje ev yazî çi ye û nabêje ya bixwîne ya nexwîne. Hezretî Abdullah dibe dibe diçe ba maliye baqanî dibê bavê min vê mektûbê ji te re şandiye. Maliye baqanî wa lê dinere lê dinere dixwîne û pişt kaxiz yazî yaz dike dide destê Hezretî Abdullah dibê vê bide bavê xwe. Tîne. Tîne dide Hezretî Umer. Hezretî Umer jê re dibê te çi kir? Dibê wele ez çûm bi dayikê. Dibê wî jî li pişta wî yazîk yaz kir. Dibê çi yaz kir? Dibê baba wele ne wextê ku te da min ne min yaziya te xwendiye çimkî emanet e viya. Te ji min got ve bide kê. Gere ez bi saxlema bibim. Û ne wê yaziya ku maliye baqanî yaz kiriye min nexwendiye. Hezretî Umer wa lê dinere. Dibê wele maliye baqanî heqliye dibê ji min re çênebî. Hezretî Umer çi yaz kiriye maliye baqanî çi yaz dike. Hezretî Umer kaxiz de yaz dike ji maliye baqanî re dibê ji min re hinkî pere lazim e ez dixwazim ji meaşê meha ku were te ewqa mîqtar bidî kurê min bişînî wextê meha serê mehê hat meaşê min tê wiya jî bibirî. Maliye baqanî jî yaz dike dibê ey Umer heta serê mehê garantî bide ku tê jiyan bikî tê nemirî ez pere ji te re bişînim. Malê dewletê ye viya. Malê beytulmalê em viya malê dewletê ye ez nikarim kî heta serê mehê tu sax bimînî min meaş bidin te. Nebinê Hezretî Umer xelîfe ye, dewlet reîsî ye ku ku xelk jê ditirsin heybetlî yekî heybetlî ye. Maliye baqanî ji vek edalet heye. Ew edalet hebe wiha ye serbest yazî yaz dike dibê garantiya yaşama xwe bide min ez pere bidim te yanî. Wexta ez pere nadim te mesela nî. Hezretî Umer piştî vê yaziyê karibû wî degiş bikirina. Karibû atama çêkirina wî bidana alî yekê dinê bayne wê derê û gotina ka pera bide min. İşte zatê mezin ev in. Rokê jî Hezretî Umer roja îne ser mînberê xutbe dixwîne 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 yek di nava camî de radibe dibe hey Umer bisekine dibe li wî rê. Hezretî Umer cî da disekine. Nabê tu kî tu min dî sekinandinê ez xutbê dixwînim rûnê derdekî te be piştî camê dibê kerem ke. Derdê xwe bêje dibê. Ev zilam dibê ya Umer. İşte di sê ro berê te ji beytulmalê malê dewletê te qumaş bela kir. Te hinkî qumaş da min jî. Feqat ez te dinêrim qumaşê te pir e. Ê min ew fîstan jê derneket. Ê te te fîstankî saxlam li xwe kiriye. Yekî mezin e te vî te vî ê dinê ji kur anî. Çima te ji xwe re zêde pay kêştiye? Te bi dana me jî min ê ji xwe bikirina fîstan. Tam Hezretî Umer wê cewab bide, gorî wî Hezretî Abdullah dibê baba dibê misade bikî ez ê cewab bidim. Peki dibê Hezretî Umer ser mînberê ye Hezretî Umer. Mêrik jî li camiyê li piya ye. Hezretî Abdullah berê xwe dide cemaetê, dibê gelê cemaetê hûn jî bizanbin. Rast e du ro berê eger sê ro berê bavê min qumaş bela kir. Mêrik heqlî ye dibê bavê min dere qumaşî pir e dibê. Dibê bavê min reîs e dewlet başxanî ye diçe dera xeltên balê dibê min para xwe da bavê xwe min got bavê tu ji xwe re fîstankî saxlem çêke ê min qetandî be ji tişt pê ne. Bavê min got hey law na filan dibê min min para xwe dayikê dibê ew qumaşê ku fîstanê ku li bavê min e para min û para bavê min me kiriye yek bavê min ji xwe kiriye fîstan. Ku wiha dibêje. Tabi cemaet jî hîn dike, ew zilam jî hîn dike, dibê ya Umer dibê temam dewam bike xutba xwe bixwîne dibê. Hezretî Umer dest xutbê dike, xutbê dixwîne, diqedîne tên limêj dikin bela dibin. İşte Hezretî Umer ew hatiye. Xweda rehma xwe li Hezretî Umer bike û rehma xwe li miriyê me teva bike û bike ku em ji van zatên mezin dersekê derxin ji bo xwe. Em gune ne. Em muhtacê rehma ne. Em muhtacê xêr û xêrata ne. Em ê li qiyametê pir li xêra bigerin. Çawa ku meriv diçe mexaza ku meriv dibê ax ana perê me bime min ê vî tiştî vî tiştî vî tiştî bikire na roja mehşerê em ê pir li xêr û xêrata qenciya bigerin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.